Şî jî ya me, şahî jî ya me. Ma ne wisa ye. Em xemgîn dibin, jiyan wisa ye ji xwe yanî. Çawa kesekî însanek tê dinyayê, mirin jî her wa eynî wî wek wî xwezayî ye. Yanî normal e, asayî ye yanî. Ca hinek kes di nava meriva de koç dikin, koçber dibin, ciyê wan heqeten xuya dike. Yek ji wan jî ew e ku ew jî dengbêj Mehmûd Qizil bû. Dengbêj Mehmûd Qizil hemwelatiyê min bû, ji Diyarbekir bû û ca ji navçeyan bû, ji Farqînê bû jî bi xwe. Ew bi xwe xebatek xizmeteka ji bo zimanê kurdî bi sala da. Bi heftê sala xebatek da di nav zor û zehmetiyê de di dema ku kurmancî qedexe bû jî wî dev ji strana zimanê kurdî û dengbêjiyê berneda. Mamosteyekî gelekî hêja bû. Cara yekemîn plaka kurdî ya ku bi plake kurdî ye ew wî bi xwe derxist li Tirkiyeyê. Dema Eyşe Şan da, dema ew hunermendê nemir bi wan re bû. Ca hinek helbestên wî, hinek em bêjin stranê wî hene ku nayên jibîrkirin. Binefşa Narîn, Cembeliyê Mîrê Hekarê ku dengekî gelekî xweş dibêje. Îbovekê Pasînî ku dema Yusuf Ezîzoğlu ku ew jî kesekî nav û deng bû li Farqînê, li herêmê, li Diyarbekir. Di dema wî de lîderogo lê straneka wî hebû ku ew jî ciwaniyê bû. Em ê Mehmûd Qizil ku di demeke nêzîk de di nav vê heftiyê de jiyana xwe ji dest da, dawiya heftiyê jî wî ji bîra nekir, TRT Kurdî jî wî ji bîra nekir. Em wî bi bîr, em wî bi aweya xweşî û başiyê ti car jî ew ê neyê ji bîr kirin, em wî bi bîr tînin. Xwedê rehma xwe lê bike înşallah. Di ciyê baş de, di civînê baş de, rêberiya baş de bidin derbaskirinê, wellahî cuhanî diçe, poşmanî, extiyarî tê. Lele cuhaniyê, cuhaniyê, cuhaniyê Te çima li min ewha kir te mala min xira kir Tu ji can û cesedê min çok û qudûmê min derketî. Extiyariyê di dewsa te da min pîr û kal kir. Edîn û bala xwe didimê qîzan û bûka berê xwe ji min zivart û jinebiya dilê xwe ji min sar kir cihaniyê lêlê cihaniyê ji xêra mala Xwedê ra dîsa til min li ba ketana. Min ê derd û kulê extiyariyê te ji te re bigotana belkî te heyfam ji extiyariyê bi sendana cihaniyê Lê lê cihaniyê cihaniyê Wele ez extiyar im ez kal im daha nikarim rûnêm li ser cî doşekê pemû heriyê. Di can û cesedê min re derweka dirike şûjinê û derziyê cihaniyê. Lêle cihaniyê, cihaniyê. Wele zemakî cihan bû weka hespê fal bû. Mînanî şêr û pilinga devê har bû. Wala îro ez extiyar bûm, diranê min ketine zimanê min pelk û gohê min giran bû. Lêlê cihaniyê ji xêra mala Xwedê ra dîsa til min li ba ketana. Min ê derd û kulê extiyariyê te ji te re bigotana belkî te heyfam ji extiyariyê bisendana. Lê lê cihaniyê, cihaniyê Wele ez extiyar im, ez kal im daha nikarim rûnê li ser cî doşekê pemû heriyê di can û cesedê min re dereweka dirike şûjinê ew derziyê.